Ji Radyo Dengê Zelal roj baş guhdarên hêja û delal demjimêr 12 ye berfirehê nûçeyan tê pêşkêşkirin bi dengê min Ekrem Talo di destpêkê de ser nûçe. Yekîneyên Parastina Gel YPG ragihandin em rê nadin sînoriya Kobanê ku li Efrînê dubare bibe. Di nav taxên bajarê Kolanê de şerekî giran di nav hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê de berdewam. Rewangeha Mafê Mirovan ya Sûriyê ragihand, DAIŞ'ê 40% ji axa Sûriyê kontrol dike. Dîsa roj baş guhdarên hêja. Van rojên dawî metirsiya xelkê herêma Efrînê li ser vegera dorpêça li ser herêmê zêde bûye, bi taybetî jî piştî şerê di navbera bereya Nusra û bereya şoreşgerên Sûriyê û kontrolkirina piraniya cihên stratejîk li navçeya Hawirdorê Efrînê ji aliyê bereya Nusra ve. Ev metirsî jî piştî kuştina emîrê bereya Nusra, Ebû Ehmed Meşhedanî hatiye ku Yekîneyên Parastina Gel YPG bi kuştina wî tometbar dikin. Li gor hin jêderên nêzîkî bereya El-Nusra, her wiha Ebû Ehmed Mirşedanî li nêzîkî Aşê Feysel êrîşê YPG'ê kiribû û di endamên wê jî kuştibû, lê Meşhedanî piştî wê bûyerê bi çend rojan di rewşeke mijî de tê kuştin. Li gorî zanyariyên ji navçeyên sînor li gel herêma Efrînê hatine, bereya El-Nusra belavok belav kirine û tê de tekez dike ku ew ziyanê nagihîne Kurdên sivîl li wê de, lê heman demê de rê nadin hêzeke leşkerî ya Kurdî li Efrînê bibe bi hiceta ku ew hêz hevpeymaniya rejîmê dike. Yek ji fermandarên Yekîneyên Parastina Gel YPG ji POKmediayê re tekez kir ku dengeyên teqînan belav bûye û armanca wê tirsandina welatî û koçberkirina wan e û tu metirsiyên bi vî rengî tune ye û got, Em di amadebaşiyê de ne da ku bûyerên li Kobanê û Efrînê nedin ew ziyanên li ba heme ew hene ku DAIŞ, Nusra û hêzên xwe anîne herêmê hevsînorên Efrînê. Ji şevê din û heta vê sibehê şer û pevçûnên giran li taxên bajarê Kobanê di navbera hêzên Pêşmerge û Yekîneyên Parastina Gel ji aliyekî û çekdarên DAIŞ'ê ji aliyekî dide berdewam in. Li gorî agahiyên Rûdawê li nêzîkî sînorê Kobanê vê sibehê şer û pevçûnên giran li derdora taxa Pîşesazî û Şaredariya Kobanê diqewimin û dengê hemû cureyên çekan tên bihîstin. Balafirên şer ên Hevpeymaniya Navdewletî jî li asmanê Kobanê digerin, lê tu cihekî DAIŞ'ê heta niha bombebaran nekirine. Li gorî heman çavkaniyê, ew şerê giran ku ji duh êvarî ve û heta niha jî berdewam dike li taxên Kobanê. Şevên din jî fermandeyên hêzên Pêşmerge li Kobanê, Abdulqahar Mecîd ragihand, li nava Kobanê niha şerekî giran li Kobanê dest pê kiriye û hêzên YPG û Pêşmerge bi tundî li DAIŞ'ê didin û ber bi pêş ve diçin. Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ'ê 40% ji axa Sûriyê kontrol kiriye, hejmara çekdarên Sûrî jî di nav van çekdaran de 30,000 kes e. Ev amarên han ji aliyê Rêveberê Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan Ramî Ebdirehman ve hatiye belavkirin ku tê de amaje dike ku niha 40% ji axa Sûriyê di bin destê çekdarên DAIŞ'ê de ye, her wiha eşkere dike ku hejmara çekdarên rêxistina DAIŞ'ê gelekî bêhtir e ji hejmara ku dezgehên îstixbaratê belav dikin. Ramî Ebdirehman di derbarê rûbera Sûriye ji aliyê DAIŞ'ê ve hatiye dagîrkirin dibêje, DAIŞ ji pêkgehên xwe yên Sûriyê nevekşiyaye, niha 40% ji axa Sûriyê di destê wê rêxistinê de ye, bi awayekî ku 95% ji parêzgeha Dêra Zorê û 100% parêzgeha Reqayê di bin kontrola DAIŞ'ê de ye. Di derbarê heman mijarê de Çekdarên DAIŞ'ê de Rêvebirê Rewangeha Sûrî amaje kir. ku hejmara ku ji aliyê dezgehên îstixbarat û dezgehên medyayî ve tên parvekirin li ser hejmara çekdarên DAIŞ'ê ne rast in, ji ber ku hejmara wan bi gelekî ji vê zêdetir e. Heta niha di medyayê de hatiye belavkirin ku hejmara çekdarên DAIŞ'ê nêzîkî 20,000 kes e, lê li gorî zanyariyên Ebdurehman hejmara çekdarên rêxistinê zêdetirî 50,000 çekdar e, ev hejmar berevajî hejmarên ku di medyayê de tên belavkirin. Berdevkê Serokatiya Herêma Kurdistanê ragihand ku îdiayên Wezîrê Derve yê Sûrî El Muallim bê bingeh in û nerast in û got El Muallim ew ne ew kes e ku karibe kertên niştemanperweriyê belav bike. Berdevkê fermî yê Serokatiya Herêma Kurdistanê Omîd Sebah di daxuyaniyekê de bersiva Wezîrê Derve yê Sûriyê Welîd El Muallim da ku roja şazdeh yazdeh ê vê mehê 2014 li rojnameya El Exbar ya Libnanî ne di derbarê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û bajarê Kobanê de axaftinên çewt kiribû. Omîd Sebah got Muallim axaftinên nerast di derbarê Serok Barzanî û Kobanê de kirine û wî bajarê weke Eyn El Ereb bi nav dike lê xelkê Rojavayê Kurdistanê û bi taybet xelkên Kobanê ji hemû kesî baştir dizanin ku alîkariya wan hatiye kirin. Sebah di daxuyaniya xwe de wiha dibêje, Welîd El Muallim ne ew kes e ku kertên rojnamevaniyê belav bike, em nizanin gelo çi ji bîra wî çûye yan jî ji bîra xwe biriye ku siyasetkirina erebkirina Kurdistanê li Sûriye li ser destê şofînîstên wekî El Muallim dest pê kiriye. Li gorî kenala El Alem, Ebû Bekir El Bexdadî di êrîşa roja şemiya borî de ya balafirên şer ên Amerîka de bi dijwarî birîndar bûye û ji ber dijwariya birînê ji bo bajarê El Ebû Kemal yê Sûriyê hatiye veguhestin da ku were dermankirin. Di derbarê heman mijarê de Amerîka ragihand ku tu zanyariyên îstixbaratî li ba wan nînin ku Bexdadî birîndar bûbe, ji aliyekî din ve Wezareta Berevaniyê ya Iraqê tekez dike ku Bexdadî birîndar bûye. Hêjayî gotinê ye piştî demijimêrekê ji êrîşa balafirên Amerîka bo ser pêgehên DAIŞ li bajarê Qaemê ji Bas Newsê re hatibû li ser li ser zarê wê dibêje li gorî hinek çavkaniyên êrîşên erebî jî Xelîfe DAIŞ Bexdadî bi dijwarî birîndar bûye hevdem hejmarek ji emîrên wê grûpê jî di êrîşa balafirên şer ên hevpeymanê li bajarê Qaemê hatine kuştin. Roja şemiyê balafirên hevpeymaniyê civîna emîrên DAIŞê li bajarê Qaemê bombebaran kiribû. Nivîskara Misrî ya mezin Dektora Newal Es Sadawî li ber qehrematî û berxwedana şervanên jin ên Kurd li Kobanê û Rojavayê Kurdistanê nameyek nivîsandiye û tê de radigihîne ku şervanên jin ên Kurd li Kobanê selimandine ku rewş û şeref û nasnameya wêrekî û şerefa tevahiya jinên cîhanê diparêzin. Newal Es-Sedawî dibêje jina Kurd a Rojava heye li bakurê Sûriyeyê ku ew jî parçeyek li rojhelata misilman e, jina Kurd li dijî DAIŞ'ê têkoşîn û şerekî giran dimeşîne, li dijî hişmendiya zilamparêzî û selefî têdikoşe, jina Kurd vî şerê xwe li şûna hemû cîhanê di azadîxwaz û demokratî bi rê ve dibe. Di beşekî din ji nameya xwe de Newal Es-Sawî Sadewî wiha dibêje, Jina ku vê yekê nîşanî hemû cîhanê dide ku ferqa jin û mêran tune ye û di gelek aliyan de jin jî li pêşiya mêra ye. Her wiha Sadewî bal kişand û got, Tiştê ku herî zora van çeteyan diçe, ew e ku emîrê çeteyan gotiye, kesê bi destê jinekê were kuştin ew nare cinetê. Doktora Newal Sadawî dibêje û tekez dike, divê ku têkoşîna jinên Kurd bimîne, wan wekî nirxekî giranbiha bibînin û bi rengekî çalakî alîkariya wan bikin, ne bi daxuyanî û gotinên qelew. Hat ragihandin ku di deh mehên dawî yên sala 2014 de 51 mêran xwe kuştiye û pêncên din jî ji aliyê jinên xwe ve hatine kuştin. Li gorî amarên Rêxistina Yekîtiya Mêran a Kurdistanê ku li Başûrê Kurdistanê ye, kopiyek gihatibû Baş Newsê û got ev, Di heyama deh mehên îsal de 396 mêr li Herêma Kurdistanê ji aliyê jinan ve hatine, mafê wan hatiye binpêkirin, 51 mêran jî xwe kuştine û pênc mêrên din jî ji aliyê jinên xwe ve hatine kuştin. Her li gor heman amaran, berhevkirina li gel sala borî di sala 2014 de binpêkirinên li dijî mêrên gelekî zêde bûne û ji yekê meha yekê sala 2014 heta yekê meha 11 sala 2014 396 doseyên şiddet dijiyê li dijî mêran hatine tomarkirin ku di nav wan de jî 51 rewşên xwekujiya mêran e û kuştina pênc mêran ji aliya jinan ve tê de heye. Doh dawiya çalakiyê bîreweriya Dîwarê Berlînê de li beşdariya berpirsên mîrî, parlamenter, kesayetî û li seranserê cîhanê ku derdora nîv milyon kesî beşdar bûn û li ser gulopên hatine danîn balon hebûn. Ew balon ber bi asmanê bajar ve berdan weke nîşaneke ji bo azadiyê û nemana perçeperçebûna cîhanê. Dîwarê zordariyê ku perçekirina Almanya Rojhelat û Rojava di sêzdeh meha heşta sala 1961 de ji aliyê desthilata Rûsyê ve hatiye çêkirin, weke hevkariyeke li gel welatên rojavayî di nehê meha 11 sala 1989 de dîwar ji aliyê sedhezaran niştecihên her du aliyan hatibû rûxandin û ji nav birin. Ew jî di heman welatiyên rojava hewl didin ku dîwar nemîne û ji aliyê xwe ve Gorbaçov hate Berlîna Rojhelat tevî serokê desthilata Komara Almanî a Demokratîk rûnişt li ser xerabkirina dîwar û maçeke dîrokî û sembolîk lêvan her maç kirin. Piştre serokê Almanyayê daxuyanî da û got ev dîwar wê sedsalan bimîne hemwelatî û piştevanên azadî û demokrasiyê. Di dema çend rojan de bi rijandina xwîna çendî law û xortan ew dîwar xera kirin. Di navbera sala 1961 û 1988an zêdetirî 100,000 kesî xwestine bi riya nava dîwar ji rojhelat herin rojava û hatin û çûnê bikin ji aliyê leşkerên ve hatine êrîşkirin û di encamê de 600 kes ji wan hatibûn kuştin. Belê guhdarên hêja nûçeyên me yên siyasî bi dawî bûn lê bultena me berdewam dike. Doh li navenda Zelal ya Çand û Hunera Kurdî li bajarê Dirbêsiyê bawernameyên perwerdeyê di zimanê Kurdî û Îngilîzî û Tirkî û Ferensî de hatin belavkirin. Jimara van bawernameyan gihîşt 210 bawernameyan. Hevkara me Hemrîn Mele Seîd li navendê amade bû û raportek li ser wê ahengê ji me re amade kir. Çalakî li navenda Zelal berdewam dikin. Piştî bidawîkirina refên fêrbûna zimanê Kurdî bi hemû qonaxên wê û zimanê Îngilîzî, Tirkî û Tamrîd, navenda Zelal şahiyek li dar xist ji bo belavkirina bawernameyên xwendekarên serkeftî di van mewadan de. Di hundirê vê şahiyê de helbest û stran ciheka balkêş girt û şêranî jî hat belavkirin. Em Kurd in, dixwazin zimanê Kurdî. Meksîkî, Meksîkî çawa reş e? Di destpêka vê şahiyê de Rêveberê Navenda Zelal Alan Xelo xêrhatina hemû mêvanan kir û ji Radyo Dengê Zelal re axivî li ser vê şahiyê. Me îro şahiyek li navenda Zelal li dar xist bo em pawernama bidin. Ev pawername cûrecûr bûn. Ê kurdî hebûn di gelek qonaxa de, ê îngilîzî hebûn, ê tirkî hebûn, ê çar xolê de ê temrîd hebûn me karîbû pawernameyê wan bidin wan û em gelekî kêfxweş in ku di vê şahiyê de ke pîrekê emir mezin hebûn, zilamê emir mezin hebûn, keç hebûn, xort hebûn, zarok hebûn hatin pawernameyê xwe stendin. û li zimanê xwe xwedî derketin û çand û hunera xwe xwedî derketin û em jî li cem me jî ew ciyê kêfxweşiyê ye ku em bi vî karî radibin di warê çand û hunera xwe de ji bo pêşketina bajarê xwe welatê xwe. Û em hazir in û amade ne em 100 şahiyê û 10 şahiyê û 20 şahiyê din ê çêkin ji bo em kêfxweşiyê têxin dilê wan. Xwendekarên ku bi ser ketibûn kêfxweşiya xwe bi van çalakiyên ku li navendê çêdibin anîn ziman û mamostê wê jî hêvîdar in ku xelkê bajar beşdarî van refan bibin bi armanca pêşketina bajar di hemû waran de. Navenda Zelal bi rastî tişkî gelkî giring e di bajarê Dirbêsiyê de hiştî ku miletê Kurd zimanê dayika xwe bixwînin û perwerde bibin û ez yek ji van şagirtê Navenda Zelal im û min bi rastî min şehada xwe jî stend. Şehada Kurdî îro me stendiye ji Navenda Zelal. Spasiya Rêveberiya Navenda Zelal hemiya dikim û mamosteyê tê de tişkî gelkî başî. Ez îro hatim Navenda Zelalê ji bona şehada xwe yê duyemîn bistînim. Ez kêfxweş bûm ziman ziman dayik e. Ez spas dikim ji mamosteyê Navenda Zelal. Ez tedrîsa temrîdê dikim. Rastî heta niha dewra pênca em xelas dikin. Şehada dewra ewil berî salekê me dabû ana a di dua û sisiya û çara me bi wezaandin û ana dewra pênca dewra emelî ana dikin nezerî xelas kirin. Dewra şeşa wa secilîn em bihêvîne çi mala heye xîz xortik bê xwe bisecilîne bielime vê monahanê mohinek însanî derecel ûla a di dua rojên gobên bilfiil ev monaya lazim dibe ji me xebat. Bi armanca hînkirinê çalakiyên Navenda Zelal berdewam dikin. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Hemrîn Mele Seîd. Bi hatina zivistanê pêdiviyên xelkê gelek hene. Weke mûnet û cil ji ber ku serma dest pê dike û xelkên bajêr dikevin gelek amadekariye. Gelo xelkên Dirbêsiyê çawa xwe amade dikin ji bo ku karibin zivistana xwe derbas bikin? Zanyariyên bêhtir di raporta nûçegehanê me Gulnaz Hisên de. Bi hatina zivistanê derfetên kar kêm dibin û pêla sermê dest pê dike û gelek madeyên xwarinê namînin. Lewra xelk neçar dibin ku gelek pêdiviyan dabîn bikin ji bo zivistana xwe bê zehmetî derbas bikin. Ewliya zivistanî em dest bi herriyê dikin. Em a di zilamê xwe em herriyê dikin, em dexaniya diseyinînin, em mûna xwe zivistanî datînin. Em bilxur datînin, em şiîra dibirin, em sobê xwe ewliya zivistanê em datînin, sobê ardû em datînin ji ber ku wed'e te'ban e, mesrûf li ser me giran e, şexîlê me kesek tune ye. Heya xwarinê em ser soba ardû çêdikin. Em xwarina xwe çêdikin, em çaya xwe çêdikin û zarokê xwe em haziriya wan û medreseya wan dikin, em karê me ev e. Jin dibêje ku ji ber xizaniyê gelek caran ez û zilamê xwe hevdu aciz dikin ji ber ku pêdiviyên çele li mala me tune ye. Zivistan rast ne mazewtik me heye, ne tişkî me heye. Em ê gazê bînin, em ê bine şekrê me tune. Em ê çi bînin, em ê bine çaya me tune. Em nema ber vê feqîriyê dikin. Tew ca bi ser de jî zivistan bi ser me hat ne mazot jî nema diqet. Em ê vî tiştî kişişkî bîne. Em şewitîn, em şewitîn. Em sibê heya êvarî em dua dikin ji Rebbê xwe, Rebbê me nema di ber me dike û ev jî rehmê li me nakin. Ka em ku diherin? Em berê xwe bi ku vekin? Wela em di rê mala de em şewitîn. Giştên wê li xanîka û li mala biner, li malê me biner, bê o vana ne mihtacin. Ê hela wer li hundir biner. Zengîn û feqîr giş bûn wek hev şewitîn. Şewitîn. Esil ne menzera ji derve yê. Esil li xaniya bera nenerin. Bera bê li mala bigerin. Bê wed'ê mala çawa ye? Ma qey ev miletê me ji derve di me nafikirin. Em rezîl bûn wey. Em di malê em ê ka sibê rabin em nerin xwarin tune ser sifrê. Em ê em û zilamê xwe bi hev kevin em ê bînin hevdu ser nîrê berdanê. Em ca komek eyal in. Mêrik wê ji ber me birre bi her bi şare'a keve. Wê bi çola keve. Em di malê dimînin ê saeta tê dibê em birçînin ê ya Rebî em jî pîrek in ka em ê va tişta ji kişî ji ku bînin. Ya cemidî, em hindira radixin, em sobê datînin, mazot tune ye. Kehreba em ê ji xwe re êvarî vêxîn, wê qate bê çerpo bifesilin, nikar tişkî vêxînin. Zarok din hûrikin, dinya cemidî ye û îsa xebata piya ye. Sibê heyvarî rojê sed wereqî dernaxînin. Ev wela me em ê çav. Ê xwedê ana wed'e bûye em bi zor hema bi ror nanê wan ji wan re tînin. Wed'e ne wed'ê berê ye em feqîr bûnê em kesîr bûnê kes xebatçiyê min tune ye. Ew bavê wan derin mewgefê diçe saeta û vedigere tê pişta xwe diyar heya êvarî kesek tune ye. Zarokên ku şûrik in. Xelkê bajarê Dirbêsiyê gelek zehmetî û zorî dibînin da ku rojê xwe di vê zivistana seqem de derbas bikin. Ji nav bajarê Dirbêsiyê Gulnaz Hisên, Radyo Dengê. Belê guhdarên hêja zivistan li we pîroz be, em hêvîdar in zivistana we bi xêr û xweşî derbas bibe. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe a demijimêr 12. Ev bulten hate pêşkêşkirin bi dengê min Ekrem Talo. Ji bo zanyariyên bêhtir rûpela me ya Facebookê bi navê Radyo Dengê Zelal e. Ji bo çû guhdarên ku dixwazin bi awakî zindî li me guhdar bikin www.dengêzelal.net. Heta sibê bimînin di saya Xwedê de dem baş.